Bismillah ve salatu ve selam ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men wala. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de bêjîte me Ewela ya'lemûne ennallâhe ya'lemu mâ yusirrûne ve mâ yu'linûn. Erê ma ew nizanin ku Xwedê Teala zanît ew tiştê hîn veşêrin an nihênî dikin yan jî elenî yan jî aşkirayî dikin. Mâ yusirrûn ne bes bi axaftinê bîtin. Belku ya dilê te û niyeta te, gotina te ya nihênî navbera te û derûnê te de çi ye? Vêrê behsê yusirrûn yê hatiye kirin ve ma yu'linûn. Yusirrûn ve ma yu'linûn Ev du kelîmê tenê yusirrûn ve ma yu'linûn. Ev enî eger tu karekî bikê yê yê berze an jî yê veşadî bît yan jî yê çawa bîtin yê aşkirayî bîtin. Ma yu'linûne kar û kiryarên te hemî endamên leşê te, dev û dixn û guh û çav û dest û pê û heta dîmekê ew ên diyar beramberî xelkî. Xwedê karên te yên diyar dizanîtin û yên veşatî jî Rebbil Alemîn dizanîtin. Meqsed vêrê de ev ye belku Xwedê Teala zanît ka dê piştî hingî jî dît û çi bêjî. Vêrê de pisyar ne ew e erê ka Xwedê dizanît belku boçî tu vî karî dikey vê reftarê dikey tu digel hindê jî û tu ji bîr dikey ku Xwedê Teala dizanîtin. Ev hişyarkê neke Xwedê Teala dide me ser xeflet û dilî ne li ser cehla mirovî eqlê mirovî. Çunkî ew mirov dizanin bes gel hindê de jî yanî gel vê najîn. Mezintirîn tirs ew e tu bizanî ku Xwedê te dibînîtin û tu wasa yanî tu wasa bijî wasa kar key ke nema Xwedê Teala te nabînîtin. Ehlê ilm û zanînê dibêjine vê xefletê xefleta mezin. Dibêjine vê xefleta mezin mezintir ji cehlê, nezanînê. Nihêniyeka rast Nihêniya rast di wî çendê de ye tu ji xelkî veşêrî belku tu ji nefsa xwe neveşêrî. Tu gelek tişta ji xelkî veşêrî bes nefsa xwe bo nefsa xwe tu naveşêrî. Û hizir bike ku Xwedê muhaseba te naketin ser vê çendê. Enê de tiştê berze ne tenê tu zanî xelk nizanîtin û bes tu hizir kî Xwedê Teala wî tiştî muhasebê an jî gel te naketin. Belkî ev e bîte çi tişt bîte du du dorî mirovekî dorî taxifnê de belkî tu nebîye mirovekî dorî taxifnê de belê tu mirovekî dorî niyeta xwe de. Yanî tu xifnê de ihmala tu dirist avî bes dilê te de niyeta te tiştekî dîtir e. Îden ev e tu mirovekî dûrî niyeta xwe de ne taxifna xwe de. Ev e dûr dûrî dûrî ya tu ya mirovî ya berze ya nihênî. Tu bo Xwedê kar bikey belê çaverêyî çi bî çaverêyî xelkî bî. Berê xwe dana xelkî ka dê xelk çi bêjîte te û dê çawa methê te ketin. Ev rike xelk tomara mobayla xwe sifir diketin ji tirsên xelkî de. Ji tirsên xelkî de. Belê ew di dilê xwe de na sifir ket ji dîtina Xwedê Teala an jî tirsên Xwedê Teala de. Ve minhum ummiyûne la ya'lemûne el-kitâbe illa emaniyye ve in hum illa yadhunnûn. Ve minhum ummiyûn. Weke misakî ne vê kelîmê ummiyûn vêrê meqsed pê ne ew e ku tu nazanî bixwînî binivîsî belku netêgehiştina wî mirovî ya ya çi bo rastiyê netêgehiştina wî bo rastiya dînî. Heke ew dirist di dînê xwe tê negihîtin ev e mirovekî ummî ye. Dilên xalî ronahî tê de nebît, têgehiştin tê de nebît. La ya'lemûne el-kitabe, la ya'lemûne el-kitabe. Vêrê de rastiyê wehyê nizanîtin. Yanî ev e ew mirov ew in ey nazanin wehy çi ye, çawa wehy hatiye. Illa emanî, illa emanî vêrê bi tenê Xeyalek e, xûzî ye û axaftin tune ye. Xûzî û axaftin an jî wehemek e an jî xeyalek e bi xwe bêjîtin. Bêyî ku tiştekî ew bizanîtin, bêyî zanîn. Tenê xeyalek e bi xwe çêdike bêyî zanîn. Ve in hum illa yadhunnun ve in hum illa yadhunnun. Dînê wan bes li ser şikê û gumanê ye, ne li ser rastiyê û yeqînê ye. Ev dike gelek xelk guhdana we'za dikin, ayata ji ber dikin, axiftinê ciwan belave dikin, belê çi jiyana wa nahête guhorîn. Feweylun lillezîne yektubûnel kitabe bi'eydîhîm thumme yeqûlûne hâzâ min indillâh liyeşterû bihî themenen qelîlâ. Ev e geleka mezin e, weyl, bi wan evên şêwandina axiftinê Xwedê dikin, yanî tehrîfkirina axiftinê Xwedê yan dînî dîv hewayê nefsa xwe bi kar tînin, bêjin ev ji ne ev e dev Xwedê ye, mezintirîn wêrekî ye ev e. Tu cilkê dînî dikiye ber xwe û bi hewayê nefsa xwe beramber wergirtina parekê çendê zor jî bîtin belku tu rastî de ew gelek yê kêm e û pare. Tu tebrîra xeletiyê bikey bi dînî. Mezintirîn metirsiya tu razîbûna Xwedê bifiroşî beramber razîbûna xelkî. Wey li du carayê hatî carekê li ser direwê xwe bi xwe, cara duyê li ser encam û karîgeriyê wê. Ev rûke em bînîn hindek desalat desalatên şer'î yan jî yasayên şer'î diguhirin bo razîbûna cumhûrê xwe yan jî bo rastiyeka sivik da bo da bi xwe xelkî kesb bikin dest xwe vebînin. Ew ê xwe li ser rastiyê bêdeng biketin ji ber men mensibê xwe dûmahiyê ya karîger bîtin. Destpêkê nihênî destpêkê nihênî bû. Dilî de. Paşî bîye çi bîye daxwaziya wî. Yani bîye daxwaziya wî bi xwe bi xwe ya nefsa wî. Paşî dîmayî kat direwkênê navê Xwedê. Haşa lillah. Hişyarî pêngava xwe ya êkê be. Da negiheye pêngava dîmayîkê. Feweylun lehum mimma ketebet eydîhim ve weylun lehum mimma yeksîbûn. Ev weyle me got carekê yanî behsê xwe bi xwe yanî ser wê du cara hat carekê ser encamê wana. Feweylun lehum mimma ketebet eydîhim ew tiştê wana bi destê xwe çêdikir ve weylun lehum mimma yeksîbûn û ew Tiştê pê wergirtene û dev xwe tişt hinde tişt çêdikin dibêjin ev dev Xwedê ye û hewasa piştîngî bo mansibekê yan bo parekê yan bo destveynana tiştekê. Dîne ayeta dîv ra Rabbil Alemîn bêjîtin وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. Ew dibêjin tenê hindek roj in dê sojîn û xilas. Ev e bi tenê gotina wan e ya devî, belku hestên wa yê di nav xwe ya wan a nerihetî ye û gelek nerihet in. Qul ettexeztum indallahi ehda erê ma hewe çi Ew dî hene gel Xwedê Teala ha çi belgêt rasteqîne hene an bes gotinek e an jî xeyalek e. Mezintirîn xapandin ew e tu ji plana Xwedê Teala xwe êmin key. Ettexeztum indallahi ehden felen yuxlifallahu ehdehu em tequlune alallahi ma la ta'lemun. Gelek xelk ev rûke dibêjin dilê min yê paqij e û Xwedê Teala mirovî diborî wî xefûr e û min hêşta wext jî hey ez dê paşî tewbe kem.